Çavkanî ango serçavî ji avên ku dişkeft an jî dehlîz û navbirên bin erdê de top dibin û bi basınca hîdrostatîk carna jî weke bixwaze çemekî bi heybet çêbike tê gotin. Ji avên bin erdeyên der tên rû erdê re çavkanî têne gotin. Ji van avan re li gor hin herêman weke bilqik, serçavî, çavkanî, kanî, jêderk jî têne binavkirin. Devernîgariyên çavkaniyan avên rû erdeyên bingehîn di noxteya cirm û kurnên xêzikî de çêdibin. Ji bernameya jînge silav û rêz temaşevanên hêja. Em îro li navçeya Elbistana Meraşê ne. Em hatin serçaviyên Peyranûs, ango bi navê Tirkî Pınarbaşî. Ev der li navenda Elbistanê ye. Em hatin di derbarê ev ciyê pîroz ciyê dîrokî de hin çavderiyên xwe ji we temaşevanan re ragihînin. Bernameya jînge dest pê dike. Çavkanî bi hêzdariyên cuda dertên rû erdê. Hin jê bi qasî avakaniyekî, hin jê bi qasî çemekî çêkin, tenê ji jêderkekî, hin jê jî ji kendalekî şilek ku bi qasî erdê şil bikin, din zilin û dertên. Jêderkên geliyan di rewşên derhatina ava bin erdê de xwe didin rû erdê û av ji jor de diherikin. Di berpalên geliyan de çêdibin, meriv dikare jê re bêje jêderkên kendalan jî. Jêderkên xeta erdhêjê di xetên fayan de dertên rû erdê. Hege tebeqeyekî xitmandî hebe, ev bi şikandina xeta fayê re rê li ber derhatina avê vedike. Temaşevanên hêja ev dara tuyê ye li derdora serçaviya Peyranûsê ye. Dar ji ber demsala zivistanê ji ber dijwarî derbas dibe bager hatiye ev dar niha wîsan guliyekî wê qijeciya ye û wisa bin wê jî ev ê girtiye wek benî girtiye beşlûr. Şev berf jî gelek barî. Wekî wî dibînin nava qurmê darê pirahî wîsan pûç e. Ji xwe dara tuyê nava wê wisa pûç jî dibe. Lê dema dara tuyê ter be, ciwan be, ew hêzdar e ji bo kut filan têne bikaranîn dara tuyê. Lê ne zêde darekî bi quwetê hêzdar e. Sad mixabin ev jî bi feleketa xwezayî yanî qijeciya ye ji derê xwesteka însana nekirine bêguman. Li vir jî kibarik di qurmê wê de hatine wisa. بله نهاجی دورا
serçaviya Peyranus em geru geçta xwe didomînin li derdora serçaviyê xwar evê hatiye çêkirin parkekî hatiye çêkirin wek baxçeyekî jî heye niha ez binê darekî hevirsê me wekî dara çamê ya çêker e hatiye danandin evdar bi rastî jî heybetiya dara em bêjin çamê yan jî em hevirsa xwezahî wek darekî sêwî tê hesibandin di nava xwezayê da ev dar û çûka reşê le têkildariyan heye ji bilî çûka reşê le tu çûkek din nikare li ser dara hevirsê deyne û hêlina xwe çêke niha ev jî wek darekî çamê ye şaxekî ji dara hevirsê ye niha ez hatim bin wê hinkî ew hestên xwezayiyên navçiya li ser min çêbûn bi rastî jî ev binê dara hevirsê jî wek jîngehekî ye spartgehekî ye ji bo hin ajalan bi taybet ji bo kirojk û kew û reşêleyan bi pirayî binê dara hevirsê lîst dibin wek jîngeh ji xwe re dipejirînin û li vir lîst dibin min xwest wisa ez hinkî behsa vê taybetmendiyê jî bikim bernameya jîngeh didome. Belê niha jî em hatin serçaviya Peyranusê ev serçavî bi rastî jî cêkî taybet e niha em li ser çaviya Peyranusê ne ev av ji vir ji binê ev zinarê pişt min dertê ji vir bi qasî 510 kilometre dûr dikeve ser ava Ceyhanê ava Ceyhanê bi xwe çavkaniya wî ev ava Peyranusê ye niha em li ser çavkaniya vê derê ne bi rastî jî li welatê me ciyên wisa pirrengî hene ev bi rastî jî em bêjin ava ge ji vê derê dertê hetanî ew 500 kilometre rêwîtî dike gelek em bêje erdan û axê û dar û ber û giha û gihanekan jî bi vê ava xwe av dide feyde dide wan yanî di gelek bajar û navçe û gund û gundik da jî derbas dibe hetanî Ceyhana Edenayê taybetmendiya xwe serçaviya çemê Ceyhanê ye ev der niha jî em li ser çaviyê ne av ji binê ev zinarê pişt min dertê ev zinar jî zinarekî kevirekî nêr e ne kevra kirs e bi rastî welatê me pirahî kevra kirs çiyaye me dibe lê ev kevra nêr e niha wisa em hati ber zinar jî di zinar da îşev ji ber ku qeşa çêbûye wisa cemet girtiye rengekî xwezahî wisa balkêş jêra demsalê payîzê da dema em di şi ser rezan meşlûr ango benî jêra dibêje em çê dikin bûyî teşeyê wisa rengekî wisa girtiye gelek balkêş e ji ber ku vê derê jî li gor erdnigariya xwe jî zivistanan dijwarî derbas dibe wekî Anatolya Navîn tê hesibandin mar karî bêje li gor ev hewaya xwe wekî Anatolya Navîn e ji ber ku çiyayê wî jî zêde bi dar û ber ninin li vê derê bêtir zivistan dijwarî derbas dibin û wisa di vê demsala sibatê de meha sibatê niha ev sar û serma û seqem jî çêbûye em jî hatin ji bo vê rengê zivistanê û di derbarê ev dîroka vê derê û çand û kultura vê derê de hên ji we temaşevanê xwe re em ragihînin bernameyê jîngeh didome.
بله تماشاوان هجا نهاجی ام هاتن ev zinarê ku ava çavkaniya peyran û sêjê dertê di ev zinar da şikeftekî xwezayî jî heye niha min birê wê şikeftê dane şikeft wisa vî aliyê wê qelşikekî wisa dûr heye ew jî bi herikîna avê bêguman çêviye wekî me destpêkê de jî got kevra vî zinarî kevra nêr e ve kevra nêr e ne kevra çêker e yanî meriv bi çakûç û ew ê çê bike ji bo çêkirina xaniyan filan ev kevir nêr e ji bo wî nabelê ji bo deratina avê ji bo xwezayê kevrekî taybet e ev niha vê şikeftê jî wek ev ê çêkirine wek mescîdê binê wî hinkî çêkirine ji bo însaneke baweriya wan hebe li gor irf û adetê xwe îbadeta xwe li vê derê bikin wisan ciyekî wisa çêkirine lê ji ber demsala zivistanê ye niha ji xwe dilok dike bin bana wî bin qatiyê wî dilok dike vê derê jî ev textikû filan bêvaneke li vir çêkirine jî hemû nav avê da riziyan e rastînkî meriv bi xwezayê re çiqasa neleyîze ew xwesa baş e yani ev şikeftekî xwezayî ye divê bi halê xwe bêhiştin lê wisan tiştekî çêker çêkirine lê ew jî ne mayînde ye tiştê mayînde xweza bi xwe ye Belê niha jî em hinkî behsa erdnîgariya herêma navçeya Elbistanê bikin. Elbistan li ser bajarê Mereşê ye 158 kilometre dûrî Mereşê. Di heman demê da Elbistan ji bo hin bajarên dinê jî nêze wekî li gor Semsûrê jî 106 kilometre li gor Meletê jî 120 kilometre dûr e zêdetir nêzîkê Meletê li gor Mereşê. Di heman demê de li gor bajarê Qeyseriyê û bajarê Sêwasê jî bi qasî 215 kilometre navbera Elbistanê û Qeyserî û Sêwasê ye. Ciyekî taybet e bi rastî Elbistan bi erdnîgariya xwe û bi bajarê xwe bajarekî mezin e nüfusa Elbistanê zî pir e 140,000 nüfusa navçeya Elbistanê ye li gor gelek bajaran nüfusa wî zêde ye jî lê statuya bajar negirtiye wek navçe tê hesibandin. Di heman demê de deşta Elbistanê jî yek ji deştên bijarte ye li Kurdistanê bi nav û deng e li vê derê jî ew çandiniya genim û ce û nîsk û her wiha tê kirin. Ciyekî pirrengî ye Elbistan bi rastî divê beriya merû bimire were ev bajar bidîne ev erdnîgariya Elbistanê jî bidîne çimkî ev derana pêdiviya wan bi hezkirina me heye bi rastî jî heye çimkî ev navçe û bajarên me wek bi vî rengî hinkî ji aliyê welatparêzî û welatperweriyê de hinkî dûr e ji ber wî destê me zêde nagî van deran divê em temasê van derana bikin ev çend rojin em li vê herêma
aliye sînorê Tirkiye ne birastî jî pişaftinekî zêde li ser gelê vê herêmê jî çêbiye di alî ziman da birastî jî ciyê xemgîniyê ye meriv dema tê ev bajarên bi vî rengî dibîne gelê navê dijî hema pirahî bi Tirkî de axtin Kurdî û Kurdewarî jiyan hinkî kêm biye divê di vî alî de jî em hinkî balê bişîne ser van mijarên bi vî rengî jî çikî ziman hembûna me ye li ku derê dibe bila bibe divê em ew zimanê xwe bidin jiyandin û bi zimanê xwe biaxivin heta binivîsînin û bixwînin jî. Serçaviyên domdarî tu caran zû henabin û timî dibilbilin. Yên ku ji kurahiya bin erdê dertên jî di rêwîtiya xwe de mîneral û madeyên dihelînin û digirin binyata xwe. Van avan pir kêm di aliyê kîmyewî de xwerû dibin. Avên ku madeyên helandî tê de kêm bin, avên şêrînin. Avên bixwe, avên ku zêde xwe tê de heliyane. Avên bi kirêc, di jêderkên wan de zêdetir madeyên karbonatên kalsiyum hene. Lewra jî av di jiyana mirovahiyê de ciyekî jîngirîngî digire. Av ne tenê tiştekî ji bo jiyînê, di rastiya xwe de jiyan bi xwe ye. Li rû erdê ciyê ku cara ewlî jiyanê lê dest pê kiriye, cihê avî ye. Yanî jîngeha ewlî ciyê avî ye. Temaşevanên hêja şeva çû berf gelek barî ev niha em dikarin li vir ewa wê bikin bi qasî bûstekî berf bariye berfa xwelik e ev berf xwelik e ne şilek e wekî wî dibînin. Ava peyran ûsê ji xwe wisa dîmenda jî xuya ye hilm jê radibe her çi qas sar û serma be niha demsal zivistan be jî ew hilma ji ser avê radibe wek tên dide bi rastî jî ew zîhinkî balkêş e wekî avgermekî ava wî tên de lê ava peyran ûsê ne germe ava wî sar e bêtir bi darûber wî alî da bi rastî jî meriv şanaz dibe dema şînahiyan meriv bidîne darûberan bidîne çünkî xweza rengê xweza yek jê zî darin rengê darê ne mihîm e çi dibe bila be lê yek ji rengê xwezayê jî dar e divê şînahiya xwezayê jî tim hebe her çi qas ana demsal zivistan be wekî ne şînahî be lê bi rengê berfê xemiliye wekî hem karin bêjin wekî bûkanî li xweke pir rengî wisa xweş biye teşeyekî xweş girtiye ev jî rengê xwezayê ne yanî xweza bi rastî gelek xweşînekan bi me dide nîşandan her çi qas sal çar demsal be jî devan her çar demsalan da jî rengê xwezayê diguherin wekî niha demsala zivistanê ye renk çawa spiye biharê jî renk kesk dibe şîn dibe zer dibe lîşo dibe payîzê da jî pirrengî dibe ew sê rengên em bêjin demsalên dinê di demsala payîzê da kom dibin û ew rengekî bi heybet derdikeve holê niha jî zivistane berf jî niha lê dike û em ê jî ger û geşta xwe ye li derdora serçaviya peyran ûsê bidomînin.
Veli niha jî wisa hatin rûkalê ava peyranûsê. Ev şirşirkên niha li nava avê danîne ew jî rengekî wisa xwezayî çêkiriye, bi rastî balkêş e. Îca taybetmendiya avê me her çi qasa behs kir jî, ev rêwîtiya ege em bêjin bi qasî 500 kilometre rêwîtî dike hetanî çemê Ceyhanê, bi rastî jî mirov mereq dike gelo ew di rêwîtiyê da ev av bi çi serboriyan derbas dibe hetanî di herket şe ava Ceyhanê. Wekî me destpêkê de jî pê behs kir, av jiyan e, jiyan bi xwe ye av, ciyeke însan ewil lê bi cî bûne ber avanin û çiyan e. Çawa çiya wek parastin e, av jî wek ciyê jiyanê ye. Niha jî ev werdekên ser avê li vir hene. Şeş heft werdekin, werdek jî bi rastî jî çûkê taybet e, werdek û xan bi taybet ev li ser avê bêtir keyf dikin, jiyana wan li ser avê derbas dibe. Bi rastî jî meriv dema kêfxweşiya acelekî heywanekî ya firindeyekî dibîne, meriv jî pêşanaz dibe. Bi rastî jî av wekî me got ciyê jiyanê ye, jiyan bi xwe ye av, em jî ciyeke jiyan lê heye û jîngeh lê ye, bi taybet em diçine wan derana. Niha jî ciyekî wek şaneşînê hatiye çêkirin li vê derê. Min xwest wisa ez bêm vê şaneşînê jî bidînim. Bi rastî jî wisan ciyekî sankî makul xuya ye, lê dema mijar bibe berjewendî û pere karkirin ew makuliyetî namîne. Nexwe tiştên baş meriv kare bi erênî jî pê behs bike. Ev jî dara biyê ye. Dara biyê û dara çinarê. Wisan dibin dara biyê û dara çinarê de ev şaneşîn hatiye çêkirin. û niha wisa min Kurd kurmancî min xwest ez hinkî behsa wê jî bikim. Tabii dema meriv tê ciyê bilind û ew ê bidîne bi dîtibariya wî baştir xweş dibe. Wekî niha werdek ji va bêtir xweş xuya dikin. Ser avê ew jî keyf û şahiyê dane. Bi rastî jî meriv dema wan kêfxweş bidîne meriv pêşanaz dibe. Bele temaşevanên hêja, em îro hatin navçeya Elbistan a Meraşê. Em hatin serçaviya Peyranûsê. Me hin çavderiyên xwe derdora serçaviya Peyranûsê bi were parve kir. Hin taybetmendiyên evê avê, herikîna vê avê û hawirdorê taybetmendiyên vê derê me bi were parve kir. Em bûne mêvanên mala we. Her çi qas demsal zivistan be jî, sar û serma seqem be jî dilê me germ e. Çimkî em li welatê xwe ne, em bûs bi bûs li welatê xwe digerin. Bi van hes û ramanan em îro jî hatin dawiya bernameyê jî gehê. Heta bernameyekî din, li jîngehekî din bimînin di xêrî xweşiyê de bi xatirê we.